Qebûlkirin yan redkirin. Divê em matmayê nemînin dema ku peyama girêdayî bi xwedandewiya Mesîh an ber bi baweriya dilpak ve an jî ber bi redkirina tam a çîroka rizgariyê ve dibe. Ez rekez bi tevahiya Mizgîniya Yuhanna de bi gelek awayên cuda tê em ê tê de bînin ku an qebûlkirin zêde bibe yan jî redkirin zêde dibe û ev mijar di çîrokan din de xuya dibe. Em bala xwe bidinê ku mijar di çîroka kesê bû yanî xwevkor de awayekî ecîb hate kurtkirin. Ji vê çîrokê digotin kurtiya tevahiya Mizgîniyê Yuhanna ji ber em dibînin ku hemî hêmanên Mizgîniya Yuhanna di vê çîrokê de ne ka em bi hev re çîrokê binirxînin. Em ê li vir ayet an mucîzeyê bibînin û dema ku ew derbas dibû mirovekî ku ji bûyîna xwe ve kor û dît, şagirtên wî ji pirs kirin û gotin, Rebbî ji bo ku ev zilam kor welêdiya gunên kir wî an bavê wî? Ka em hinekî bifikirin çawa dibe ku mirovek ji ber gunehekî ku berî ji dayikbûna kiriye kor ji dayik bibe? Wan bi rastî dest bi ramana klonkirina giyana kiribûn, mijar biriya Ferîsiyan dest pê kir ku derbazê nav teolojiya Jîhowan bû. Di pirs de ev fikir hebû, Îsa bersîv da, ne wî guneh kir, ne jî dayîk û bavê wî, xeyal bikin ku hûn kor û parse dikin û yekî ji rêberên oliyê ji we re got ku hûn ji ber gunehekî ku we kiriye an bavê we an diya we kiriye hûn kor in. Ji nikişkan va kişf xuya bibe ku hûn nikarin wî bibînin û pars dikin û wî bihîstin ku ew ra diweste û we axaftina di derbarê we de çêbûye bihîstin. Kî guneh kir, wî an jî dayî ku bavê wî û paşê hûn dengekî dibihîzin û dibêje, Ne wî guneh kir ne ji dayî ku bavê wî. Hûn ê ji hîş dikin, hûn diyalogê dibihîzin û guhên we tam dixebitînin, em dizanin ku bihîstin ji kesên nikarin bibînin re pir pêşketiye û Îsa ev yek dizanîbû, Îsa zanîbû ku ev zilam her gotinê dibihîze, lê bona ku karên Xwedê li ser wî daxuyanî bibe, ew çêbûye. Îsa digot ku qedera mirovan di bin destê wî de ye. Heta di jiyana wan de pirsgirikek an Felaketik çêbibin û berdewam dike dibêje, Divê hîn ku rojê ez karim yê ku ez şandime bikim, şev tê wê çaxê tu kes nikarê kar bike. Heta ku ez di dinê de me, ez ronahiya dinê me. Çima Îsa ev gotin bi kar aniye, Roj, şev û ronahî? Ger tu mirovekî kor e, hûn dizanin ku şev çi ye, hûn tariyê dizanin. Berê we ronahiyek nedîtibû. Dema ku hûn. Bibihîzin ku kesekî dipeyive û dibêje ez ronahiyê dinê me, bêguman dê guhê we bizivirin û hûn dizanîbûn ferqa şev û rojê ronahî ye. Ya ku ji we re şiyana tegihîştinê û dîtina û cudahiyê di navbera demjêrên rojê de, di navbera rojê û şevê de, bi ronahiyê û tariyê de didê we ev e. Ev kes were û bibêje ez ronahiya dinê me, Îsa ev gotin bi kar aniye da ku di jiyana wî de baweriyê vexe ku tiştekî baş da çêbibe. Ruxmî her tiştê ku ew di derbarê sedama wê rewşê de dizane. Ku ji ber gunehên ye, piştî ku wî van tiştan got, tu yê erdê kir, tu mîna korekî ye ku rûniştiye û guhdarî dike û fehm nekiriye çi diqewîme. Bi toka xwe heriya çêtir û wê heriyê di çavên wî de. Wê demê de hûn çi bifikirin û çi hîs bikin? Û ji wî re got, Here di bûrka Şîlomê ku bi navê hatiye şandin tê te wergirtin. Di xwe bişû, wê yê wek wî zilamê bikire. Îsa hêviyên we û baweriyê we ava kir, ku tiştên dê çêbibe, ew jî çû, xwe şuşt û çavê wî vebû û bi vî awayî vegeriya hat çi qewîmî, gava vegeriya jîranan û yên li dora wî pirsek rasyonal jê dipirsîn, Wê çaxê wan jê re gotin, Ma çavên te çawa vebûn? Em bala xwe bidin, bersîva wî ji wan re bersîva yekem a kur ji dayîk bûye. Wî bersîv da û got, Ew mirovê ku navê wî Îsa ye, tiştê ku wî di derbarê Îsa de dizanîbû ev bû. Ew mirovê ku navê wî Îsa ye, wî her yê çêkir û di çavê me de got, Here di bûrka Silomê de xwe bişû. Lê gava ez çûm li wê dêrê û min xwe şişt, çavên min vebûn. Paşên yên li dora wî jî pirsîn ka ew li ku ye, dibe ku sedema vê pirsê ev bû ku wan cara dawîn li Oreşelîmê li ser Îsa bihîstin û ê bidin ber keviran û ji nîşan va ev wan winda bû û paşê aliyê Oreşelîmê xuya dibe wan wêlêdiyê birin Ferîsiyan, em bala xwe bidin bersîva destpêkê ya Ferîsiyan. Ji ber ku yê kor welidiyê çîroka ku hat serê wî dubara kir. Bersîva wan bi vî rengî bû. Ji ber vê yekê ji Ferîsiyan hîn kesan gotin, Ev mirov ne ji Xwedê ye, ji ber ku ew ji roja Sebtê ve nagire. Hinên din jî gotin, Gunehkarek çawa dikare ku mucîzeyên wisa çêbike? Û di navbera wan de cudayî çêbû, ev ne cara yekem e ku ji ber nîşan û keremetên Mesîh de di navbera wan de cudahî çêdibe. Carek din ji mirovê kor pirsîn û wan dîsa ji mirovê kor re gotin, Tu ji bo wî mirovê ku çavên te vedikî çi dibêjî? Bala xwe bidin bersîva wî. Wî jî got, Ew pêxember e û wan ev bersîv neeciband, dinya li gor wan di aliyekî rast nameşe, ev kes ji mirovan veguherî pêxember, ya qewîmî ew e ku wan bawer nedikirin ku ew kor bû, wan gazî dê û bavê wî kirin. Wan çi got? Wan piştrast kir ku ew kurê wan e, ku ew kor bû û niha dibîne, lê paşê wan got ku ew nizanin ka ew niha çawa dibîne. Û ew derew bû, ji ber ku Yuhenne dibêje, dihat zanîn ku eger kesek îtîraf bikira ku Îsa ew Mesîh e, wê ji kenîştê de derxistina. Ew ditirsiyan, wan piştrast kir ku ew kurê wan e, ku ew kor bû û niha dibîne. Lê wan nexwest ku li ser vê rastiyê bipeyivin ku Îsa li pişt vê mijarê ye. Gava Ferîsiyan zanîn ku ew kurê wan e û ew berê kor bû û niha dibîne, em di ayeta 24 de dixwînin. Li ser vê ya wan cara duyemîn bangî mirovê ku berê kor bû, kirin û jê re gotin, Şikiriyê ji Xudan re bike, em dizanin ku ev zilamekî gunehkar e. Wî ji bersîv da û got, Ew gunehkar e an jî ne gunehkar e ez nizanim. Hûn rêberên olî ne û ev karê we ye ku hûn bizanin ka ev mirov şaş e an na. Ez tiştekî dizanim, ez kor bûm û niha dibînim. Û ev tiştek e ku hûn nikarin wê înkar bikin. Eşkere ye ku mijar di bersîva wî de stres û tengezarî hebû. Ferîsiyan çi kirin? Ew vegeriyan û heman pirs jê kirin. Ji ber ku delîl heye ew li dor hev zifiriyan û tiştê ku ew dikarin bikin ev e ku qebûl bikin an dîsa vegerin ser xala destpêkê. Ji ber vê yekê gotinekî pir ecîb gotin. Wan got lê belê em nizanin ku ev mirov ji ku ve hatiye. Em bala xwe bidin bersîva siyem ya mirovê ku berê kor bû. Mirov bersîv da wan û ji wan re got, Ev e tiştê ku mirov şaş dike. Hûn nizanin ew ji ku ve hatiye, lê belê wî çavên min vekirin. Paşê ji daxuyaniyakî xurt dide, Em dizanin ku Xwedê guh neda kesên gunehkar, lê belê ger kesekî ji Xwedê re Peresitinê bike û xwestina wî bîne cih, ew guh dide wî. Ji demên bi pêşî ve hîn kesî nebihîstibî ku di kesî çavên mirovekî ku kor welidiye vekiriye. Ger ev mirov ne ji Xwedê bûye, jê nikarîbû ku tu tiştekî çêbike. Ya ku me hînê wê ew kir ev rast e? Ev bersîva mirovê kor bû. Wî ne tenê bi çavên xwe dest bi dîtinê kir, lê bi hêş û dilê xwe jî dest bi dîtinê kir. Ev di vê hevokê de eşkere ye. Ger ev mirov ne ji Xwedê bûya, wî nikarîbû ku tu tiştekî çêbike. Ger kesek lojîkê bixwîne, ew ê bizane ku hûn texmînekî û paşê texmînekî duyemîn dikin û ji wan hûn encamekê derdixin, ger texmînên ji destpêkê ve jewt bin, wê bi encamekê çewt bi dawî bibin. Lê ew du texmînên pêşîn yên li vir rast bûn, encama rast, ger ev mirov ne ji Xwedê bûye, wî nikarîbû ku tu tiştekî çêbike, ji beşa ku bê em ê zanibin, wî fikra ku ew ji ber gunehê di wê rewşê de ye, ji ku dêrê anî, wan bersîv dan û ji wî re gotin, tu ser û pêva di nav gunehan de bûyî. Ma tu hînî me ki bikî? Û wan vê avêtiyên derve, ev bû ku bav û diya wî jî ditirsiyan. Lê dawiya wê pir xweş e. Îsa bi hês ku wan vê avêtiyên derve û gava wî ew dît, jê re got, Tu baweriyê bi lawê mirov tînî? Wî bersîv da û got, Ya Xudan, Kî ye ku ez baweriyê bi wî bînim? Mîna ku wî dengê kesê pê re diaxivî fêm kir, çimkî wî qet Îsa nedîtibû. Îsa ji wî re got, Him te wî dît û him jî yê ku bi te re diaxivê ew e. Zilam bersîva wî da û wî got, Ya Xudan, ez bawer dikim û ji wî re secde kir. Li vir em ê bala xwe bidinê ku bawerî zêde dibe, mirvajî bêbawerî zêde dibe. Hin kesên Fêrîsî yên li cem wî bûn, dema ku ev bihîstin jê re gotin, Ma em jî kor in? Îsa ji wan re got, Ger hûn kor bûne, gunehkar we dê tune bûya, lê belê niha hûn dibêjin, Em dibînin, bo vê yekê gunehê we dimîne. Bi kurtasî li vir çi qewîmî? Dema gujara yekem jê pirsîn bersîva wî ev bû, Ew mirovê ku navê wî Îsa ye, berovajî vê yekê Fêrisyan got, Ev mirov ne ji Xwedê ye. A şertayê piştî wê ev bû, ew pêxember e û Fêrisîyan ji wî bawer nekir. Ya sêyem wan dîsa jê pirsîn, wî ji bo te çi kir? Em ê li vir perestegeha mijarê bibînin, mirov pêxember ji Xwedê û di dawiyê de dibêje, Ya Xudan ez bawer dikim. Ez daxuyaniyê ya Xudatiya Îsa ye û ji wî re secde kir û ev eşkere dike ku Îsa got ez û Bav yek in. Li vir bawerî zêde dibe, bi rovejî bêbaweriye zêde dibe. Çîrok wêneyek e ku tevahiya Mizgîniya Yuhenna kurt dike û mijar di gelek demînan de tê dûbarkirin. Pirsa me ji bo dîqetkirin û karanînê peyama ku bi Xwedadiya Mesîh ve girêdaye, çawa dikare mirov van ber bi baweriya dilsoz an jî redkirinê ve bibe? Pirs ji me re maye ku em bifikirin ka li dora me di nav koman de çi diqewîme, li orta zanîngehan her ji vanekî din em tevlîhev en tevlîhevbûna ku ji ber înkaranîna tiştên mucîzî û hewldana revkirina hemî tiştên mucîzî ye yên ku di nav peyva pîroz de ne, bi rengekî ku wê dike bûyerekî mirovî û rasyonel xuya dike, dibînin. Em carek din regezê dubare dikin, divê em matmayî demînin dema ku peyama girêdayî bi xwewandadiya Mesîh an ber bawerdiya dilpak ve an jî ber bi redkirina tam a çîroka rizgariyê ve dibe.